15 sala Melvin Thelo li welatê Azya digeriya ji bo hezkirinê û azadiya rihê xwe û nedît. Dixwest li ser kerkî swar bê û here Malazya û li wê derê ronayî bibê û ronayî bistîne. Tu bi xêr hatî Nathan. Bîra xwe bîna ku nihate ser çiyakî yê Malazya wan bûa, wê çi bi tey bikira? Bi rastî jî ke wisa bû, ez bi matorekî çûm serê çiya û min serê çiya xwe berda û min her du destê xwe ji derekson ji gîdon ê mator berda û bi lingê xwe min derekson girt û min dixwest ez jiyanekê bibînim û jiyanek azadî û zironayî bibim. Û hezkirin ez digeriyam û min bi wezna laşê xwe min mator dibir û anî ji çiya xwe min di xwe berda xwar. Belê te wexta ku te di xwe berda te destê xwe jî diberda ne wisa ye? Belê min destê xwe diberdan û min di destê xwe bi her du berhev dikir mîna pera û min dixwest ez jiyanekê ji ruhanî ez bistînim. Tu dibêjî tu tevlî hev bûbûyî û tu li tişkî digerayî, tu li çi digeriyayî? Li hesasiyê digeriyam, hesasiya jiyanê ku ez sax im. Mîna Budîst ku li ronayiyê digerihin. Ez bawer im lêsin tu li xwe digeriyayî, ne wisa? Yanî tu li xwe, nefsa xwe. Belê mirov gerehê ku ji xwe azad bibe, ji wek kiras guherînek çêbibe jiyana mirov. Mirov ji nava xwe azad bibe û mirov bigihîje ronahiyê. Wek ku te jiyana ser erdê te te bi ruhanî te derbas bike û te hew vê jiyanek astengî bikişînî. Ez wî tişî digeriyam. Û ez li wî tişî digeriyam. Di nava xwe de ez tevlî hev bûm. Xema min nebû ku ez hem em sax bûm ez bimirama. Ji min wek hev bû. Belê te ji me re got te got te yoga diçê dikir û rojê çar saeta te li yoga çê dikir. Te çi dikir yanî ka ji me re bêje bid şîrovekirin. Lêkol belê lêkolîn û karê yoga min rojê deh saeta dikir û ez digeriyam ku ez yoga de ez azadiya rihê xwe bînim û ez bi ronayî bibim. Hereketek jî herî taybet ku min dikir roj te diheband û te roj di silav kir. Taybet yek ji wan hereketê yoga min çê dikir min lingê xwe ber ezmana ve dikir û dikir wek nav hev û serê xwe danî ser erdê. Û doran nîv saetê min karîbû ser serê xwe ez bisekinim. Ha yanî lingê te te wilo dikir nav hev li ezmana danî ser hev de. Belê. Me bihîst wexta ku yek gelekî ser serê xwe bisekine lingê xwe ber ezmana ve hildê ew karê wextekî bê sînor bigihîjê. Di wî wextê xwe de navê te kiribin Nelson Ê hezkirinê Joy, ne wisa ye, Lovejoy. Navê te ji kur hat? Navê te kirin Lovejoy yanî Joy ê hezkirinê. Dikarî ji me re bêjî? Ez ji Malayzya wan û ji Azya dihatim, ez hatim Awustralya demekê. Belê ez gelek caran vegeriyam Awustralya wan. Ez teveyî civîna dibûm, festîvala wan. Û muzîkê pir xweş yanî wek ê dinyayî dikirin wek techno, rave muzîk ew dikirin û pir jikê min hez dikir û ez mirovekî gelek min reqs dikir û kêf dikir û piştra min xizmet dikir, min arîkariya dost û hevala dikir. Tiştekî min hebû min bi da xelkê dijîkê min bahar dikir. Taştê ji xwe re çêkira min ji wayê dijî kir dibakir wan min ew jî tevayî xwarina xwe dikir. Konekî min hebû konê min gelek renga bû û gelek elem jî pê ve bûn. Min gelek destek da xelkê. Û êdî şingî pê ve ev nav êdî dûv min ket û ev navê min kirin Lovejoy. Te tevaya roja xwe çi dikir? Te hezkirin û kêf dida xelkê te çi dikir? Wexta ku ez ji xew dirabûm min çû emelê xwe yoga dikir, karê xwe yoga dikir min dixwast ku mirov min bibînin ez çiqasî karim yoga çêkim û ez mirovekî wilo zane perwerde bûme li ser yogayê wan. Û bi saeta min yoga xwe çêdikir û min serê xwe danî erdê jî ku min lingê xwe ber ezmana vedikir li darî xelkê belê li darî xelkê min çêdikir ji bo min bibînin kêfa min dihat. Carna saetek du saeta jî kêm wilo ji li darî xelkê çêdikir yoga. Piştî min xelas kir min xwarin çêdikir û min ji xwe re distrand. Û mirovê dî jikê tevey xwarina xwe dikir û min xwarin dida wan jikê kêfa min dihat. Û New Age hebûn dibêj digotin tiştekî bidê tê bêhtir tê bistîne. Û ew tişt ji Încîlê em zanin ku hatiye. Pirtûka pîroz dibê tu çi biçîne tê wî tamî bixwe Xweda gotiye. Ew ji Încîlê birine. Û min xwarin bela dikir li yê de mirovê de tiştê ku ji min bihata min dikir çi biketa destê min min da û 100 euroyê min hebû min yê dijî di bihar dikir. Ja, manchmal gab ich meine letzten 100 Dollar aus, um mit allen anderen zu teilen. Mir hätte es nicht gefallen, zu einem Festival zu gehen. Bawerim kêfa min wê nadihat ku biçûma min tiştek bar nekira û alîkarî nekira. Hast du von den anderen etwas zurückbekommen? Du erwähntest. Hine tiştek dida te wexta ku te dida wan ji yê din çil te li te divegera wek min fikira ku te dibêjê niha. Belê wextan hebûn gelek tişt başî di jiyana min dihatin. Min tişt nidan wan jî kê tiştnî baştir jî min divegerandin yanî ev tişt hebûn. Û bêtir jî kê pîrek jî kê bala wan kişand û gelek pîrek jî kê ez min bi wan ketim jiyaneke yanî em bêjin tevehiya bedenê. Min heşîş divexwar, heşîş divexwar wek tiştê ku New Age di me re digotin, digot vexwe û jiyan bike û jiyaneke xweş derbas ke. Û gava ku ez tevey festîvalê civînê dibûn, min her tiştê ku ket ber min, min dikir. Çi ji me bihata me dikir. Belê hemû tişt min dikir lê wexta ku ez vegeriya malê ez tenê dimam, ez gelekî hezîn û xemgîn bûn, dilê min vala bû. Tu mirovekî mirî wek saxî bes tu mirî, tu nikarî bi ziman bînî ser şexaliyê. Nava te çi çêbê niha ku va tişta bîra xwe tînê. Bi rastî jî kî tiştekî baş hebû dibê gotin kesekî xerîb nine ser erdê. Heme heval in bes hê me ew nas nekirine. Alîkariya min kir ku demek dirêj hevalê min tune bûn. Hevalê min nebûn. Yanî hevalê min hebûn ji kê bes em ne wilo girêdanek kûrayî bû. Wilo hevaltiyek wilo em bêjin ji derveyî bû. Tu dît me digot silav û me wê silavê me digot ez Nêlsin im û me hevaltî wilo dida hev bes wilo hevaltiyek wilo zeft kirin wek biratî nebû. Min di baweriya xwe de min digot min got heger ku gelek mirov hevalê min hebin hingî wê aşîtî jî hebê. Lê wexta ku ez tenê dimam min ez mirovekî wilo tenê mam min dizanîbû ku ez mirovekî xemgîn im hevaltî ti kes hevalê min bi rastî jî nebû nina yanî min dizanîbû. Û ez tenê dimam di xaniyê xwe yan cihê gostê de û ez gelek xemgîn dimam û şepirze û gelek astengiyê min hebûn di jiyanê de û û min mered nefsî min re çêbû. Okay, den inneren Nathan Lovejoy. Ja. Aber als du 29 Belê wexta ku emrê te bû 29 sal te pîrekek nas kir keçikek û ew pîrek jî kêş te halekî bû hingî çawa te ter derbas bû. Tê bê bavê kurekî biçûk. Belê min berî ku ez ew pîrek halekî bibê min jiyanek bi ser xweyî derbas dikir bi serê xwe û kêfa xwe min derbas dikir. Belê ez wî tiştî fikirîm û min got ez ê bibim bavê kurekî û wê barê min giran bibe. Ez mecbûr alîkariya wî bikim û ez tevayî jiyana min di mirovî dî bibin. Ev gelek giranî ser jiyana min ya berê kir bi rastî. Û piştî ku min bihîst ku bi halekî ya û. Hingî bi rastî jî kêm nizanîbû ez çi bikim, ez ê çawa jiyana xwe derbas dikim nav tev jiyanê de. Min hew zanîbû ez gelek tevlî hev bûm di fikrê xwe de. Bes te karîbû herê û baz dî û li dinyayê dîs bigerî ji xwe re. Belê min karîbû baz dim bes min fêm kir vê carê ez nikarim ji ber astengiyê xwe ez baz dim pirsyarê jiyanê de. Û min fikir dikir ez ez ê çawa bavekî qenc û zilamekî qenc ji pîrekê re bim. Ev tiştê hat jiyana min nebûn ev derba pêşî bû ku hat serê min. Keçik Alman bû ew pîrek û dixwast dîs vegerê Almanya û min gelek heşîş ew divexwar joint min dixwast wan ez xwe rehet bikim û bêhnê sebrê bikişînim bênfereyê bes min re nefsî mir çêbû depresyonê pir mezin û min dixwast gelek care xwe bikujim jî bi rastî fikir dihat serê min û bi rastî gelek zor bû. Nara mara di nefsî bi te re çêbû depresyonê pir mezin ne wisa? Belê min depresyonê pir mezin min re bûn li ser hesabê ew keçika ku min bi halekî kirî bi rastî. Belê zarok li Astralya çêbû piştre em çûn Almanya tevde û min li wê derê me jiyana xwe derbas kir. Em çend sala bi hev dûr man lê piştî çend sala bi rastî hingî ez mirovekî depresî bûm, mirovekî zor bûm, min kir û nekir min nikarîbû, min çi dikir jiyan min nikarîbû ez jiyana xwe derbas kim. Û min nizanîbû çawa hezkirinê bidim wî kurî. Te nikarîbû hezkirinê bidî kurê xwe ne wisa? Belê, bi rastî eynen wisa ye. Piştre çi bi te re çêbû? Te got depresyonê te û merad nefsî bi te re bû. Çawa tu jê derketî? Belê, piştî sê sala pîreka min dev ji min berda û çû. Ez wî wextî te gelek depresîv bûm. Bênteng bûm û gelek depresîv bûm. Ji ber ku pîrekê deşta berda û xwest herê Elmanya. Ji ber wê kî? Belê dej min berda û çû û ez gelek depresîfî min meztir jî bûn. Heger ku Awistralya bimaya jî kê çê nedibû jiyana min wê. Ji ber ku ez mirovekî depresîv bûm û min nikarîbû ez bavekî baş bûm ji wî kurê re. Belê ez bi kêrî xwe nedihatim di wî karî de û min nikarîbû ez herim baz bikevim şikeftekê li Malayzya wan û ez yoga çêkim û ez heta ronagî bibînim. Û min fikir dikir ku ez xwe bikujim. Lê min fikir dikir ez wilo li kurê xwe bikim, ez xwe bikujim û tenê bihêlim ji kê ew meztir bû ji fikrê ku ez xwe bikujim. Min zanîbû ew çareseriya wê tune ye. Bes min zanîbû jî kî ez nikarim di vê dilê xwe ê ku vala ez ê çawa jiyanê derbas bikim. Û ev valabûna dilê min, min zanîbû ku dinyayê ti tişt nikarê dilê min tije bike. Belê ku yek ji derve karîbû arê te bike ne wisa? Belê di wê demê de hevalekî min hebû Steve, ew pîreka xwe û keçika xwe hatin cem min. Beriya wî wextî min Steven nas kiribû beriya 15 sala li festîfala civîna ya muzîka techno. Belê hingî gelek muxadarat divexwarin, heşîş û tiştê wilo min wî me digot em gelek car em diaxiftîn em ê çawa jiyanek xweş dikaribin derbas bikin vê dinyayê bifikir. Yanî ser hezkirinê te axift bes hezkirin nebû di jiyana dilê me de. Lê min dît Steven hatiye guherdin, dilê wî guherdiye ne seks û ne alkohol û ne Muxadarat, tiştê wilo nemane di jiyana. Min tê anî der ku guhertiye mirovekî hezkirin nava wî de ye. Destê xwe danî ser min û dua kir bi navê Mesîh, Îsa Mesîh, bi navê Mesîh dua kir. Belê dua kir û ji Xwedê xwest duayê xwe ku Xwedê bi hezkirina xwe li borandina wî li min bibuhurê gunhê min. Û ji Xwedê xwest ku Xwedê jiyana min biguherê. Gava ku dua didikir ez pê hisiyam ku wek brûskeke jiyanê dilê min diket. Ji wexta ku ez hî biçûkayî ez mezin bûbûm di wê hezkirinê de min nedîtibû. Hezkirin bû min pê dianî der. Min got xwe min got ez ê biceribînim û ji vî xwedayê dilê xwe ez vekim. Ez dixwazim. Tê dê dianî der Steve hezkirin navayê de bû. Belê, Steve hezkirin min tê dianî der hebû. Belê, min tê dianî der ku Mesîh jiyanay tev diguhertiya û naberayê jinayî de jî kî gelek hezkirin hebû. Naberayê malbatayî, hevalê wî, hemî dostê wî, hemî ê dorayî. Hezkirinek pê re bû ku ew hezkirin ji yê dijî kê pêwestî hebû. Belê, min gotiye ji min re dua bike. Çi bi ter çêbû piştî dua? Gava ku dua kir, wilo ber çavê min hat, çima navbera min û pîreka min çênebû ew jiyaneke malbatî bi hezkirin. Gava ku dua kir, min pê tanî der malbat çiqa sîjkê hêja ya û hezkirina Xwedê herheyî ya bê sînor e. Û ev hezkirin gerek taybet ya navbera jiyanê bê heta ku mirov karibê jiyaneke malbatî derbas kê. Û dua de ji pîreka min jî kir, dua dikir, min got, me ji bo wê heme halê min halo bûya, ez gelek asteng bûme. Ez ê çima jê re dua bikim? Bes hat fikrê min ku ne rast e, ne sûcê wê ye. Min fehm kir ku bi rastî ne sûcê ye, sûcê min e. Min jê re dua kir, êdî min dest pê kir jê dua kir û ew hezkirin dilê min tije bû. Û tê bîra min hezkirina wî çiqa xweş bû, çiqas bilind û hêja bû. Min fam kir ku jiyana Mesîhiye hezkirina Mesîh. Dest pê kir ku ez her roj dua bikim, her roj dua bikim, her sibeh ku ez rabûm. Û min digot ya Xwedan spasiya navê te kim ku te ez ji xew rakirim. Her sibeh min spasiya Xwedê dikir. Min got ya Xwedan ez spas dikim ku ez jiyan dikim û min navê Xwedan berdibakir. Piştî wê rojê gelek tiştê mesir çênebûn lê piştî heftiyekê bîra min hat ku gelek tiştên bilind û nizmayî jiyana min diguhertin û halê min hin bi hin baştir bû û dilê min de hêvî çêbû. Min tê dianî der çiqa ez dua dikim ber Xwedan Mesîh bêtir jî kê jiyana min tê guhertin. Û hêviya min hebû ku pîreka min dîsa vegerê li min. Lê piştî heyvekê tiştekî pir ecîb çêbû. Pîreka min xwest mir derkeve em herin tiştekî bi hev dir vexwin. Ji ber ku te hêvî dikir, belê ez ez wasiq bûm bi xwedan ku ez û pîreka xwe em dîsa em bigin hevdu. Lê êvarî gelek ser min hêz bû. Û qeherî ji min. Berê hingî tirsa min ji vî tiştî bû lê min gotî min got sebrê bike û hebek wext bide min xwe. Û got min got tu wek mirovekî te ez kirim wek zindanekê û tu mirovekî pir neqencî. Ji dû re dawiyê de ji min re got got min zilamekî din nas kiriye. Di wê gavê de elem û êş û tirs di ket dilê min û ez gelek qeherîm min xwe winda kir. Lê min xwe dianî der careyeke mîne di jiyana min ku ez ez ser hêz nebûm û min qerebalix pê nekir û min nek sûc min sûc nekir sikura wê tişte. Ev tirs jiyana min tev de ez ditirsiyam ku ev tiştê ha min ji ber dibazda û ji ber direviyam. Û di wê gavê de hingî işqehre ez ketim Siyara xwe wez çûm malê wez qehre bi xwe avêt ser textê xwe û Xwedê de qerebalix bi xwe da kir û min hemû tişt avêt min kir sûcê xwe dan. Te li ser textê xwe razanê û te qîrîn bi Xwedê kir û te kir sûcê Xwedê. Min kir qîrîn û min got Xweda ez ê dîsa ez ê hemû tiştî bavêjim. Min got min mesîhetê ji dest pê kir. Ez çawa bikim bes min nayê. Pişt re min tê anî der tiştekî pir mezin çêbû dê kê. Û min pêjina Xwedê kir qeweta wî û hêza wî û hezkirina wî meztir ji êşa min û ji tirsa min û ji elema min bû. Û qeweta Xwedan ket nava min. Pêşî ez tirsiyam lê çiqa min dilê xwe ji Xwedê re vekir û min hişt ku dilê min kar bike ez rizgar bûm, azad bûm û ez tijî bûm ji hezkirina wî. Û pêjnayî ez tijî kirim hezkirina wî û ew hezkirina wî Gotin nayê şîrovekirin. Ew aşîtiya wî pir mezin bû. Û min got, Ax Xweda, ev jiyana xwe, teve jiyana xwe ez li vî tiştî digeriyam, hezkirin û aşîtî. Ev qe tevahî çûn û hatina min diçûn devera û min gelek mirovê dî jî diêşandin min neqedî jî belkî bi wan kir. Û ez vê hezkirinê vê aşîtiyê digeriham. Li vê hezkirina Xweda ez digeriyam. Gava ku ev tişt min re çêbû min gelek Încîlê nexwendibû. Bes min zanîbû ku di Încîlê de daniya Xwedê hezkirina. Hingî hezkirina yî tije kir dilê min, min got a Xwedan tu çiqa xweş î, tu çiqa ezîz î. Tu wê ê ku ez li te digeriyam Xwedan. Dixwazim heyata xwe bi wê jiyan û hezkirina te bijîm Xwedan. Tevaya dilê xwe da Xwedan, kir destê wî. Jiyana xwe tev dem kir destê Xwedan. Û min Xweda re got, Xweda ez ê çawa vê hezkirin jiyana vê erdê derbas bikim? Ez zanim ku bi qeweta xwe tenê ez nikarim vê hezkirinê bijîm. Tevaya jiyana xwe min ceriband û heme çik jikê min kir û nekir ev hezkirin min nedî wek ya. Û ber bîra xwe anî ku ew qa tiştê ku min dikir yoga, ew maystêr, gûrû çi dibûn ti kes nikarî vê hezkirinê bidê min yan jî kî ew hezkirin cem wan tune bû. Kes nikarî vê hezkirinê ku ne Xweda bê. Û hat ber çavê min Îsa Mesîh ser xaçê, ser salîbê ku hatibû xaçkirin. Û min zanîbû dibêjê ya bo li wan bibihûra ew nizan çi dikin. Gava min fam kir, min got, Waw, Mesîh tu yî, tu Xwedê yî. Tu sûretê Xwedê yî temam ê ku hatî goşt û xwîn ser erdê. Hezkirin wekî ya Xweda Mesîh tune. Bîra xwe min anî tiştê yoga, tiştê ku seks pîreka min dikir, muxederat, alkol tiştekî pûç bû. Tiştekî wek tiştekî biçûk di jiyana te de ye. Û lê hezkirina Xweda Mesîh mestir ji her tiştî ye. Ji her tiştî mestir û berfereh e. Ew hezkirina te ve jiyana xwe tê digere heyî. Te dît Wexta ku tu ser textê xwe tu pê hesiyay û te girt ne wisa? Belê di wê kêlê de min Xwedê dît û Xwedê wî ez dîtim. Bîra xwe anî ku teve jiyana min Xwedê bi me re bû bes min Xwedê nas nedikir û hêviya min mestir bû. Min fam kir ev hezkirina Xwedê ne ji bo min tenê ye ji hemî mirovê dinyayê teve re ye ev hezkirina wî. Mesîh ji hemî mirova dike Xwedan. Û karê mirova jiyanan hemişka biguherê. Çima ji Nelson jiyana wî ya berê çima di jiyana te de Nelsonê ê berê? Di wê şevê de min fam kir ku ez nemînim ew Nelfin Nelson Joy ê Love. Ez Nelson im. Nelson ê biçûk. Û nehewceyî ku ez zorê bidim xwe. Zorê bidim jiyana xwe. Min tişt dikirin ji bo ez bêm hezkirin ji îsanê di mirovê di. Min di wê kêlî de fam kir ku qeweta xwe ez nehewceyî qeweta xwe tenê me. Xwedan arîkariya min dike. Fikirin hatin min gotin ez ê çi bikim ji kurkê xwe û pîreka xwe. Tiştê Xweda ji min re got ku bavekî baş ba. Ew cara pêşî min fam kir yanî bavekî baş wê çawa bê. Ji ber ku min Xweda nas kir û Xweda ji min hez kir, hingî ez karim vê hezkirinê de ez karim bidim kurê xwe û alîkariya wî bikim, qeweta Xwedê neye min. Niha bije tu li Elmanyayê tu bi pîreka xwe û kurê xwe re hatî Elmanya. Dikarî ji me re bêjîn hezkirin çi ye Nelson? Ji me re bidê famkirin sirrê hezkirinê çi ye ya ku te ji Xwedê stand? Sirrê hezkirinê ya ku Xwedê da min pirsyareka baş e û balkêş e. Cewab gelekî sahil e. Mizgîniya Xwedê, Încîl, pîroz sehil e. Gerek em dilê xwe bêhtir ji fikrê xwe vekin ji Xwedê re. Û wê arîkariya te bike ku tu fam bike ku ev Xwedayê mezin ji min û te hez kir kurê xwe ji bo me qurban kir, ku ji bo me feda bû û mir. Fikrê xwe ez fam nakim, bes min dilê xwe ji vê rastiyê re vekir. Û ez behwer dikim ji Xweda Mesîh û ez ser vê rêya wî diçim. Û vê rastiyê ku Xweda min nas dike û min dibînê. Ne ji vê dinyayê û ne ji vî milet bi werê dîtin. Hezkirina Xwedê tînim der çiqasî xweş e. Lê ez ji rastiya Xwedê jiyan dikim. Rastiya Xwedê. Ev e sirrê Xwedê. Spas Nesin tu mêvan. Belê temaşevanê hêja delal we bihîst ku ew mirov çiqas jî li dinyayê geriha û yoga kir ew negiha aşîtî û hezkirina Xwedê. Hezkirina Xwedê ne di yoga de ye û ne di va tiştê ha de ye. Yoga tiştekî gelekî qirêj e. Û yoga rihê pîs pê kar dikin. Rihê îblîs ê ku mirova dixapînê ku ew bi xwe bibin Xwedê û bigihîjin ronayê. Di dempêjê de em ê çend vîdeo dibînin ser mesela yoga çi ye. Bêm xêr xweşa xwe de mesî.